پراتنا مال و ملکان دست به وراسکرنه که نو کریه حتی ایرانک نهات به پشت راست کرن و د پلاتفورمین کو لوی درجی لسروان کرین و فروتن تکرن جی نیم پارو کرن بسایا و سپانه و جبرو شونده پیشی لمقدوریت ولاتیان ورگرتن باشه جی او ایرانین کو تیم بلاو کرن جی جبو کو یه نراستن جی دیجه حوله رابن یه کو فرمیت وان یا املاق فروشی تنه de nikaribin bi vî awayî tev bigerin ku insanan bixapînin ev jî mühim û giring ye ku de bi destê dewletê ev yek pêk were. Ji bo wê yekê jî helî zêde jî kêfa emlaq firoşan hatiye ku lewra êdî emlaq firoşên ku bê destûr kar dikin wê nikaribin îlanan bidin. Wezareta Bazirganiye ji bo pêşiyê mexdûriyetê bigire verastkirina îlanên piştrast da dest pê kirin. Bi verastkirina nû bê destûra xwediyê mal û milkan wê îlan neyên dayîn. Ez aniha mal sahibî me, emlakçı sözleşmeyi wan hene. Mara sözleşme çê dike. Dibêje ez vîya dikarim müsaade devlet ama me bistîne müsaade me bistîne malê me bavêje îlanê. Müsaade me nestîne gerekî malê me nevêje îlanê. Welatî bisaya vê sepane wê rastî îlanên sexte neyên bi dek û dolaban neyên xapandin. Wexta ku müşterî tên îja dibin divê me ew firotiyem cîkî dinê binete, cîkî dinê binete însan pî şekilde ikna dike ama aslan dürüst kabure jî distîne veya nekî wî jî kabure distîne dibe ez ê îşê te krîdî qulanmış kim perî wî gerî dide ya da jî perî wî hilde piyasede qeyb dibe. Maliyetler çok. Emlak firoş dibêjin baweriya müşteriyan ê dînemaya îlanên sexte herî zêde zirarê didin sektora wan. Gerçekten gerek herkes ticarete xwe dürüst bike. Ku ticarete xwe dürüst bikî sektörê dürüst be. Ku ticarete dürüst nekî sektör dürüst nabe. Emlakçı eğitime ra derbas bibe. Sertifika bistine. Sertifikasız emlakçı gerekî tinebe. Kesinlikle tinebe. Zaten gerekim devlet denetlemiş bike müsaade nek. Verastkirina îlanên piştrastkirî wê paz de îlanê bikeve dewrê û piştî ser salê mecbûrî be. Wêl kesên ku guh nedin rêzikên qanûnî 158,406 lîre ceza bê birîn.